Girtî têne berdan xizmên wan ji bo pîrozbahiyê guleyan li bera ezmanan berdidin. Lê ew gule li ezmanan namênin. Di dawiyê de her dikevin. An li ser xaniyekê dikevin, an li kolanekê dikevin, carinan jî dawî li jiyana kesekê bê guneh tînin. Gulên şahîn dikarin bibe dawiya hinek kesên ku di wê rojê de belkî keyfxweşî bin. Ew jî keyfxweşiya wê yekê jiyan dikin, lê li gel malbatên wan vê carê hêrsê çêdikin, vê carê xemgîniyê diava kirin. Pîrozbahiyeke demkî lê encamên wê bê vegere. Piştî bûyer qewimî êdî vegera ji wê tune ye. Ev ne tenê kevneşopiyek e, ev metirsiyeke mezin e, şaştiyeke mezin e, divê di zûtirîn demê de ji nav were birin û ev irf û adet ji were rakirin. Ji bo vê yekê weke Desteya Weşanê ya Ronahî TV jî careke din em dubare dikin bi taybetî ji bo hemû malbatên me yên dîlgirtiyan yên ku li wir amade bibin di mijara berdana guleyan de hişyar bin. Ji bo vê yekê jî ji xwe hişyariyên hêzên asayîşê hebû, hemû li gorî wê yekê tevger bikin û keyfxweşiya ku sibe berdana dîlgirtiyan hemû bi hev re jiyan bikin. Bila ev keyfxweşî ne tenê ji bo malbatan be, ji bo hemû gelê Rojavayê Kurdistanê be, ji bo hemû gelê Kurd be ku nebe sedema ku di keyfxweşiya wê rojê de vê carê hinek malbatên din bi xemgînî wê rojê pêşwazî bikin. Bila ev ji weke hişyariya me ya Ronahî TV ji bo hemû bînerên me yên Ronahî TV û ji bo hemû malbatên me yên dîlgirtiyan be.